Em dewam bikin, bi hatina biharê berfa li ser çiyê heliya û hêşnahî derket, li Mûşê jî gulikên ku di xwarinan de tê bikaranîn çêbûn û welatî berê xwe dan çiyan. Welatî di rojekê de nêzî 60 kîlo gulikan berhev dikin û difiroşin. Bi hatina biharê berfa li ser çiyan hêdî hêdî dihele û hêşînayî derdikeve. Li Mûşê gulikên ku di xwarinan de tê bikaranîn çêbûn, welatî jî berê xwe dan çiyan. Mûşiyan lepikê xwe dixin destê xwe, kêrê digirin û gulikan ji qurmê derdixin û dixin nav telîstên xwe. Her kesek rojê nêzîkê 50-60 kîlo gulik berhev dike û kîloya wan bi 30-35 qurişan difiroşin. Havada bulut yok Bu ne yamandır Anu yemendir Günü kemendir Giden gelmiyor Acep nedendir? Gundî ji xwe re çoluk çocuğê wan tên vê veranekê kîlayê 300-350 qurişî de dibin derin çerê toptancî tê li wê derê toptan divê derê ji xwe re haştik derdixin ji mala xwe re jî dibin yardimcî. Em hatine gulikê, gulikê ana diçinin baş e, eqê nanê me derdixê ji xwe re pê ew dikin divin dikişînin ser rê difiroşin ji xwe re kîlayê 350. Kesên ku van gulikan ji wan dikirin jî bi wesayîtên xwe dibin bajarên mezin û li wan deran kîloya wan difiroşe 80 qurişan. Milletê Mûşê gulik top dikin di çiyê de, çiyayê bilind de duh me gulik top dikin, em jî ji wan distînin, ji köylüya distînin, em dişîne Îstanbulê, Îzmîrê.